Wek agahî ez dixwazim ji we bêjim jî mizgînîk ji bo ehlê Amûdê. Sînema Amûdê şewitî em ana kar dikin ji bo em vekin ji nû re. Yanî salona sînema em vekin li bajarê Amûdê. Zindî bikin. Yanî mamoste wê ev fîlmana li sînema Amûdê werin pêşandan piştî ku sîneme çêbibe. Erê rast e. Karê termîmê wana û avakirinê hene, bi têkiliyê me bi belediyê hene, em ê vekin salona sînema di bin sîwana Film a Rojava de û ew ya wê mayînde hebe yanî ew sînemayê ew navend tenê karê wê karê sînemayê tenê wê film bidê nîşandan. Îca miletê Amedê ehle û sehle hûn ê pir karîbin werin û temaşe bikin. Îca temam em jî nema ji filma mehrûm dibin em ê yanî karibin lê temaşe bikin. Ji xwe mamoste niha hûn li Qamişlo li Navenda Çand û Hunerê filman pêşkêş dikin. Ji xwe pêşema çû we filmê Gava Şitil mezin dibin ku ew jî ya Komîna Film ya Rojava bû. Herî dawî jî mamoste te mizgîniyek ji bo xelkê Amûdê da ku wê sînema ji nû ve çê bibe film lê bêne pêşandan. Ji xwe em dixwazin yanî weke agahiyeke din ji te nas bikin. Fîlma Gava Şitil mezin dibin gelo di dema pêş de wê li ser YouTubeê were pêşandan ya na? Pirsa te cihê xwe de bû. Ji xwe me filê Gava Şitil mezin dibin sala 2020 de hatiye çêkirin. Ama heta ana jî li gelek festîval, mehrecanat ê sînema ê duwelî çûne û xelat standinê, cewaiz standinê yanî ji aliyê derhêneriyê de, ji aliyê filmê herî baş, ji aliyê lîstikvana de. Me sînema me di sînema gelkî jî da nîşandan, sînemahatê Ewropî wana. Ana li vir em hewl didin li Rojava bidin nîşandan ji milet re. Teban li Kobanê û li bajarê Kobanê film hat çêkirin. Me ji miletê Kobanê destpêka ku film qediya me da nîşandan. Em ana hewl didin li hemû bajarê xwe yê Rojava ê ku em karîbin em bidin nîşandan û di demek nêz de inşallah em ê daxin ser rûpelên sosyal medya, ser YouTube bi taybet yanî heme şopînerê Komîna Film a Rojava rûpelên me karin temaşe bikin. Em hemû der dibêjin bera temaşe bikin yanî ser YouTube demek nêzîk de wê karîbin. Belê ji xwe xelkê Amûdê pir ji sînema hez dikin ji ber ku sînema me jî yanî tê naskirin Amûdê bi sînema şewitî pir bandor li we hatiye kirin yanî ji hezkiriyên sînema ne.